Ji Kobaniya dorpêçkirî, ji Kobaniya ku ji nebûnê hebûnê ava dike. Tevî ku 20 roj in tiştek derbasî vî bajarî nebûye, bi derfetê di dest wan de karê xwe, xebata xwe, lêkirin û avakirina xwe dewam dikin. Silav ji te re xalo. Ser çavan xalo, elav selam. Va proja we ye? Erê. We bi çi rengî dest pê kiriye? Ev tiştê xwe yî heyî we ji kur anî? Xalo va ê me yî kevn e wela. Me berê vê derê kevn me kom kiribû û em ji te nebûne dikine hebûne. De em çi bikin yanî em pê moralê vî miletî me bilind dikine erê niha dikine em vê bira milet yanî hetê xwe bibîne zanibe ku em dişixulne. Ji te nebûne em dikine hebûne wela. Ev tiştê ku heyî wê têra te bike heta mal çêbe? Wela têra me nagiya. Têra me yî hema dehrya disekinî tiştek namîne dine. Va ê me yî kevn e wela tiştekî din tune yanî. Moralê kesê ku kar dikin bi çi rengî ye? Wela moralê wan e bilind e. Ma ke îşê xwe bikin em ne jî li îşata xwe û zarê xwe digirîne û dike çi bikin em wan. Moralê me bilind e û em moralê hevalê xwe jî bilind dikin û medenê me jî û kar dikin ew dikin û vixwînexê va xiradî me jî ê kevin e. Em pê kar dikin e de heta ku di sê riya, çar riya, pênc riya heta heftokî ku va tiştan nê pê bisekinin. Em egî bisekîne. Li vê carê nexê sekon ke tê kevne, miletê kevê, binyate. Hûn dixwazin rêk vebe ta ku hûn temam bikin. Erê lê em hîviya rê ne, nav me va xwe me bisekine ke em malê me gî bisekine. Lê em ke şirketekî bisekîne. Gelekî spas.